Îro bi sedan penaber ku piraniya wan Sûrî bûn sînorê Hungaryayê derbas kirin û berev Nêmsa û Elmanyayê birê ketin û bi hezaran li Bodabistê, paytexta Bulgaryayê bo roja çaran desthilata wî welatî nahêlê bigihin welatên din yê Ewropayê û bi taybet Elmanya. Ev yek piştî rêkeftinekî di navbera Nêmsa û Elmanyayê de bi veguhestina penaberan ji Hungaryayê bo her du welatan tê. Rawêjkarê Nêmsayê ragihand ku ji ber rewşa awarte li ser sînorê Bulgaryayê, Nêmsa û Elmanya li ser berdewamkirina penaberan ji rêya xwe re bo her du welatan erê kirine. Doh roja Înê Rêveberê Mekteba Serokwezîrên Hungaryayê Viktor Orban ragihand ku wê bi hezaran penaber bi basan di van çend demjimêrên bê de veguhêze li ser sînorê Nêmsayê. Tê pêşbînîkirin ku trênek ji Nêmsa ku îro bi sedan penaber wê bigihîne bajarê Munix yê Elmanyayê birê ketiye. Li gor pêşbîniyên Asayişa Elmanya û Wezareta Nêmsayê ku hejmara penaberên ku ji Hungaryayê bên derdora 10,000 penaberî ye û li gor Wezareta Nêmsayê ku derdora 4,000 ta îro nîvro sînorê Hungaryayê derbas kirine. Li gor Reuters, Hungarya li ser zarê berdevkê hikûmetê ragihand ku nema basan rê dike li ser sînor û tu xizmetguzariyên taybet ji bo basan ji ber bi dawî hatina rewşa awarte wê tune bin û ew tenê ji bo kêmkirina fişarê li ser sînor bû. Ev yek piştî xwepêşandanên nerazîbûnê ji çar rojan ve ji aliyê penaberan li Bodabistê ji ber hêsankirina rêya wan bo welatên din yên Ewropayê û bi taybet Elmanyayê tê ku derdora 300 penaberî rojane derbasî Hungaryayê dibin.